دلالتش بلا گنگالی دلالتش مالا ویدا کلا شارش دمل بالي سلاحارش دمل دا حيرانا وفكري بملو قربانا وفكري كردستان عشق دل دا كردستان نبين دل دا دلالي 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 كردستان عشق دل دا كردستان نبين دل دا دلالي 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 جكرسي بهوالي لو من جكرسي ریویکی آزادی بو او کچا بدو لولاتکی بندست لباجارکی کبنار چاوه خواه لجیهانه وکر بناوه خواه راست برفین محمد دناوه مالباتکی ولات پاریز دا لجغرافیکی دولمند دا مسند به وک هر زاروکێکی کورد برفین جی di temenekî biçûk da dibe şahîdê gelek bûyerên ku xof dixe dilê zarokekî biçûk. Berfîn hîn biçûk bû, lê ew komkujiyên ku dihatin jiyankirin ji berfîna delal mezintir bûn. Her ku sal derbas dibe mezinbûna fikir di berfîna çelenk da pêş dikeve û çavên xwe êdî vedike hêdî hêdî lêpirsîna çima di berfîna delal da pêş dikeve. Ji bo her sindiyekî pirsa ez kî me û ez çima jiyan dikim gelekî girîng e. Êdî berfîn dovên azadiyê di dilê xwe yê fîzîkî biçûk lê di fikrî da mezin de şîn dike, av dide. Ew fikrên rêheval berfîn di sala 2015 da şîn dibe û dibe gavavêtineke nav şoreşê. ناوی من آرژین رشید مروان، ناوی منی راسته برفین محمد. سال 2000 مدنیای العفرینه 2012 تبلیغونا من آور رفتن یا پجی چیپو سادم تبلیغونا من جبو آزادی آریبر اپو آزادی همو جنین جهانه بو سروی اساسی است تبلیغو خواسته که تبلیغونا من چی بو سالا 2015 da biryara xwe a ji nûva ji dayîkbûnê û tevlîbûna nav refên azadiyê dide. Êdî berfîna çeleng navê xwe dike Arjîn Reşîd Mervan. Rêheval Arjîn meşa xwe ya azadiyê li sala 2015 da li bajarê ku ew lê ji dayîk bûye li Efrînê dest pê dike.
Efrîn li Kurdistanê yek ji cihên herî xwedî bermahiyên dewlemend e. Ji bilî bermahiyên xwezayî, herem ji alî dîrokî ve jî wek xazîneyekî servekirî ye. Rêheval Arjîn li qadên wek Efrînê, li Firatê û li Cizrê piratîkên têr û tije jiyan dike. Dibe jinekî dilwêrek û pêşeng. Ew jî dizane ku pêşengtî ne hêsan e, lêbelê ji bo ku jin bikarbe xwe ji koletiya heyê rizgar bike, pêwîst e bi aqlê jinê pêşengtî bêkirin. Êdî digihêje wî qenaetê ku fikr û ramanên rêbera bo ji bo jin dibe jiyan, dibe hêviyekî bêdawî ji bo hemî gelan. Ji bo ku bajarê xwe ji destên çeteyên Daişê rizgar bike, dema ku dijminê dagirker berê xwe da Efrînê, Arjîn bi hêrs û kîneke mezin berê xwe dide çeperên şer yên Efrînê. Rêheval Arjîn hovîtiya ku bi ser gelê wî da tê nêz da dibîne û ev dibe sedem ku zêdetir bi hêstê tolhildanê li ser dijmin da biçe. Rêheval Arjîn her tim digot pêwîst e berfîn li ser xaka azad bijî, berfîn xarziya wî ya herî biçûk bû. Navê xwe jî ji Arjîn girtibû. Arjîn dixwest ku zarokê vî welatê azad jiyan bikin. Azadî bedelên giranbiha dixwest û ew jî vê rastiyê dizanîbû. Ji ber ku zarokatiya xwe jiyan nekiribû, dixwest zarokên xuşk û birayê wî jiyanekî azad, jiyanekî ku bikarbin lîstokên azadane tê da bilîzin, bi dest bixin. Rêheval Arjîn di Akademiya Şehîd Dîlan da van lêhûrbûnên xwe yên ji bo azadiyê zêdetir kûr dike. Ji bo ku fikr û felsefa rêbera bo fêm bike û bide fêmkirin, têkoşînekî bêhempa dide meşandin. Rêheval Arjîn her tim dixwest xwe di birdozî û felsefeya rêber abû da kûr bike. Arjîn dil û mêjiyê xwe bi fikr û felsefa rêbera bo dixemilîne. Her xeyala heval Arjîn ew bû ku rojekî rêbera bo zindî bibîne. Rêheval Arjîn her tim dibêje, wê rojekî ez ê xeyala xwe pêk bînim û di vî oxirê da çi pêwîst bike jî ez ê feda bikim. Ger min nekarî jî wê rêhevalê min, xeyalê min pêk bînin. Bi girêdanbûn û dilsoziya axa welat ve bi hêstên welatparêziyekî rasteqîn dibe parazvanê axa xwe. Arjîn bi çîrokên jinên navdar ve mezin dibe. Jinên weke Rindexan, weke Zarîfe û bi hezaran jinên ku navê wan nehatiye nivîsandin. Ew bi çîrokên zarokên ku gevirên ji xwe mestir barîkatan ava dikin û keçên ku ji bo nekevin destê dijmin,
xwe di zinaran da avêtin, bi çîrokên van qehremaniyan hatibû mezinkirin. Tiştê ku herî zêde rêheval Arjîn bê bandor dibû, rêhevaltî bû. Ew tu caran nedixwest ku rêhevaltiya wî lewaz bibe. Ji ber ku dizanîbû rêber Apo ji ber hevaltiya kêm anha li Îmraliyê bû. Fermandara fedayî Arjîn jî êdî dibû rêhevalê Sara û Leylayan. Rêheval Arjîn hemû bedewiyan di dil û mêjiyê xwe da bi cih dike û meşa xwe didomîne. Jinên şerker wekî stêrkên Zuhreyê di qatê siyemîn da digihîştin hevdû. Rêheval Arjîn di kêliyên şer ên dijwar da dibe çalekvanekî xurt. Di her darbekê ku li dijmin dide, bi tola salan ceka xwe radike û diçe ser dijmin. Dema şerê li pira qara qozaxê dest pê dike, cihê xwe di nav şer da digire. Ew kêliyên şer ji bo wî gelekî girîng e, ji bo ku tola rêhevalên xwe rabike, son dixwe. Arjîna çalakvan rê nade ku dijmin ew qasî hêsan derbasî xaka Kurdistanê bibe. Rêheval Arjîn di berfanbara 2024 da dema ku bi lehengî li pira qara qozaxê şer dikir, di encama êrişên hawayî yên dewleta Tirkiye dagirker da gihîşte şehadetê. Rêheval Arjîn rola jina şerker girtibû ser milê xwe. Rêhevala hêja, şadeta te bû berdêla tovê jiyana azad û pêkhatina xeyalên nivşînû. Arjîna leheng, wê mirin ji xwe şerm bike. Wê mirin li ber bedena te ya keskesor bilerize. Wê mirin cardî ji xwe şerm bike ku wê bedena te yê keskesor hembêz bike.